Ku em dizanin talasîmya nexweşîka xwînê wîrasî ya. Ji dê û bavan tê guhestin bo zarokan. Berî zêdeyî du sal û nîvan Nexweşxana Heyva Sor a Kurd hat vekirin ji du beşan, beşê penceşêrê yê kanserê û beşê talasîmya. Ku nexweşxana yekem û ya bi tenê li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Îro 415 nexweşên talasîmya rewşa wan tê şopandin û xwînê distênin. Roj baş, em niha kom bûne ne tenê ji bo roke cîhanê em bîr bînin, lê belê ji bo em behsa zarok ne bikin ku şerekî bi gelekî ji xwe meztir rojana şer dikin, ji bo ku rojeke nû li hêviya kîsek xwîn dimênin, ji bo ku rojeke nû di vê jiyanê de bijîn. Ji bo em behsa êşa dayika bikin yê ku mecbûr hestirê xwe li pey gelek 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 êşa ku jiyan dike di hundirû xwe de kenekî bi zorê li ser lêvê xwe dirisimînê da ku hêzê û hêviyê bide wa zarokê xwe. Ji ber malbat ew mecbûr bi rengekî berdewam hêzê bide zarokê xwe da ku karibin jiyaneke xweş bijîn. Ji ber mafê wa ye jî weke her zarokekî, weke her ciwanekî jiyana xwe bi rengekî xweş û geş bijîn. Ji ber her heyv herî kêm 400 kîs xwîn divê, hin zarok jê jî du cara xwînê digirin, dibê zêdetirî 400î jî. Em bêjin ew çanda ku mirov zanîbê wexta ku xwîna xwe bidê ji laşê wî re, ji canê wî re baş e nebû. Hem geleka nexweşiya telasîmyayê nas nedikir ve peydakirina xwînê bi rastî gelek zehmetî me tê de didît. Niha piçek rewş baştir e, em hêvî dikin di riya vê rojê re jî hê bêhtir xelk berê xwe bidê nexweşxanê û xwînê ji bo va zaroka bidê. Ez dixwazim dew bidim ser tiştekî jî 10 ciwanê telasîmyayê va ew jî me guhdar dikin silav ji bo wa. Me xwest weke projekî em careke dî hêviyê bidine wa. Gelek ji rewşa em bêjin ya madî gelek ji wa ji ber malbat ser wa ditirsiha dema ku herin dibistanê nexweş bikevin ew ji dibistana dûr xistin mixabin. Ciwan bûn, temenê wan navbera 23 salî bûn lê ti kar nedikirin. Gelek perwerde em bêjin weke ê temrîdê, weke ê zimanê îngilîzî, weke ê ICDL hemû jî kesê xwe bexiş dane wa bê pere, bê benamber. Ji bo ew kes ji ber her însanek dema ku zanabûna wî zêde dibe bêhtir dikarê şer bike û ji xwe behwer bê bêhtir. Me xwest em piçekî behweriya wa bi wa zêde bikin ji bo karîbin jiyana xwe bi rengekî xweştir bijîn. Em bijîşk û nexweşê telesîmya em mesajekê dixwazin bigihêne civakê ku zêdebûn û belavbûna telesîmya em karin rê li ber bigirin û em karin bisekinin di riya testê laboratîv ê berî zewacê re. Ji ber nexweşiya telesîmya nexweşiyek wîrasî ye, ji bav û dê digihê zaroka di riya cînata re. Ev nexweşî emrê kureyatê sor tê de kurt e. Her 15 21 rojê zarok mihtacî xwînê dibe. Ev xwîna ge em didin wan jî her meh carek, her 20 roja carek piştî demakê hestin zêde dike di laşê wa de ew jî dihêlê mihtacî dermankirinek daîmî û giran bibe ji ber ev hesin em daxin ji laşê wa. Taban îlaca wê ya dawî jî çandina nûqî ye. Ew jî îlacek muklif e, hem muteber'ek mutetabiq divê û hem haliyen ne mutewefir e di Sûrî de. Ji ber wilo bi rastî ser testê berî zewacê em direkizênin. Her xort û qîzê berî zewa berî bizewicin gerek va tehalîla çêkin. Ji ber yanî rêk dirêj e û giran e li ber malbata û li ser zaroka jî û yanî destpêka jiyana wa de bi war dibe lişê û bi war dimînê heta dawiya jiyana wa. Ez Diya Sorgul im, nexweşa telesîmya ye. Destpêka nexweşa wê de me gelek zehmetî dîtin. Ji meşfê xas, ji tehelîla, ji vê meaşê ku têra me nedikir, ji vê heyata zehmet. Piştî wêna re em gelekî yanî em heyateke gelekî zehmet pê re eyşîn. Heta sê çar sal e yanî keça me wed'eyê na gelekî zehmet bû. Gelekî me zehmetiyê. Xwînê didîtin, zehmetiyê kîs heta me dibirandin, zehmetiyê tehlîla heta ku me çê dikirin. Piştî wê nara ev meşve çêbû, yanî ji me re weke rehmekê hat elhamdulillah. Ino ev meşve tehlîlê wê belaş. Siwireta, ji muayenata, ji xêra ev hedaya ku didin, dama madî didin, dama nefsî didin. Yanî maşallah Ensêran ya texsîr nake û Xalsa Mihemed û Xalê me Ebû Civîn ji zarokê me re dûr ji guneh bûne dê û bav ji wa re bûne însan gelkî yanî em bûne cizek ji rojê me. Gelek astengî û gelek zehmetî me dît, destpêka ku nexweşxane vebû, Gelek astengî me dît heta ku xwîn dihat. Vê taliyê niha vê dawiyê hebkî paktir e yanî ji ber ew kesê xwebexş ê ku ewilî me dawet kirin hatin xwînê dan çav zaroka kirin çav li rewşa zaroka kirin û meşfe jî mecana ya yanî her çar meha tên din. Ana. Ku em bikarimênin, em xwedî xwêrxwaz wê alîkarî daye me û ê mer sekiniya wê ser talasîmya gotiya ji dezgehên ragihandinê, ji civaka sivîl, ji rêxistinê civaka sivîl, ji komela, ji rojnamevana, ji rûpela, ji hemika bi rastî min ku nefsa het şev bê jî têrê nake. Yanî gelek ked daye û gelek alîkarî daye. Bes ême îro me ser xwînê re kizandê ku alîkariya xwînê dane me, me xwest em spasnamîkê, spasnamekê bidine we û em bêjine we zor spas û saeta we xweş. Heso mal û milkê min Heso Dunya çavê min Heso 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 Sebra dilê min Heso Mal û milkê min Heso. Kobaniye bi dare û dara girtî hinare Heso ji dûr de hatî yara Heso ne li mal e sebra dilê.